Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala seyyidina Muhammedin ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêjam bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne. Bernama me li ser eqîda Îslamê ye. Em li ser hebûna Xweda Celle Celaluhu, isbata hebûna Rabbek ji vê kaînatê re û wehdet û yekîtiya wî em li ser vê disekinin. Me viya jî di dersa xwe yî bihurî de me ew kir ji van ulemaê xerbê ê Ewropayî ya ê ku hê misilman nebûne. Em gotinê wan ku di heqê hebûna Xwedê de ku wan jî qebûl kiriye tevî ku îman hê nanîne bi Îslamê ama di nuqta hebûna Xwedê de qebûl kirine ku Rabbek ji vê kaînatê re heye ev kaînat ne bêxweyî ye ne eserê tesadufê ye. Vî şeklê hanê em gotinê wan dibêjin em ê li ser wê bidomînin ser dersa xwe yî çûyî em ê gotina çend hebê dî jî ji van ulemayê xerbê ulemayê Ewropa bi tabîra kurmancî ulemayê Roava. Weqale Weqale Edward Luther Kîsîl Ev jî yek ji ulemayê xerbê ye. Ewî gotiye we huwe ustadul ehyaî. Ev di ilmê evan tiştê ku dijîn mesela yanî heywa heywan bin geya bin mesela însan di wî qismî de yanî ustaz e mamoste ye. We reîsul qismî bî camietî San Francisco. San Francisco Universitekî ye. Di wê dirê de yanî ew jî yanî serekeke yanî di wê dê de di wê mesela universitek xoceyekî mamostekî mezin e. Lew enne muşteğilîne bil ulûmî evê ku bi ilma meşgûl dibin nezeru îla ma tu'tîhimul ulûm Ev tiştê ku ilim dida wan, eger ku li wê tiştê ilim dibêje, li wê heqîqeten xweşik binêrin tê de tefekur bikin, min edilletin ji delîla ala wucudil xaliqî ev tiştê ku vê kaînatê di ilmê kaînatê isbata hebûna ku Rabbekî ji vê alemê re heye. Eger li van delîlê hanê binêrin, bi ruhil emanetî nefsîha, bi ruhê emanetê ku ilim emanetek e, lazim e bê muhafaza kirin ji bo menfeetê, ji bo tişt miştê tiştê nefsanî, divê meriv wî emanetî neveşêre, meriv wî emanetî înkar neke. Wel bu'dî anit teheyyuz ellezî yenzurûne bîhî îlâ netaîcî buhûsîhim. Gere xwe dûr bikin ji wan ew tiştê ku lê dinêrin yanî hinek insana tiştin tabîra îro dibê şertlandirma hinek xwe şertî şertlandirme kirine yanî bi hinek şerta hinek menfeetin hinek felan bêvanin wan ew dikiriye ku heqîqetê qebûl nakin divê xwe ji vê dûr kin wexta ku ev însan xwe ji vî tiştî dûr dûr kin welew ennehum herreru uqulehum min sultan teethurî bi ewatifihim ve înfialatihim xwe ji ew kê eqlê xwe hur bikin yanî ji wê ev tiştê ku eqlê wan dixine bin tesîra xwe û li eqlê wan mesele di bin tesîrekî de gere xwe ji wan tesîrê ku li eqlê wan hakimiyetê dikin hurriyeta yanî eql ji destê wî derdixe lazim xwe ji va tişta paqij bikin azad bikin. Fennehum sewfe yuslimune evanê hanekê wê di pêş de eger bi vî şeklî li ilmê binêrin tiştê ku ilim dida wa wê teslîm bibin dûne şekin bê şek û şubhe bi wucûdillahî wê qebûl bikin ku Rabbekî ji vê alemê re heye navê wî Allah. Ve hâzâ huvel hellul wehîd. Çara tenê çare jî ev e ellezî yufessirul heqaîke ku heqîqeta derdixe derve, heqîqeta mene dike, heqîqeta tefsîr dike ev e. Yanî lazim e însan eqlê xwe hur bike, azad bike, bin tesîrê wekî dî de eqlê wan nemîne. Fedîrasetul ulûmî bi eqlin mutefetteh. Wexta meriv ilma bixwîne û bi eqlekî vekirî, ne bi eqlekî girtî, bi eqlekî vekirî meriv ilma ilma bixwîne, sewfe teqûdûna wê ev ilim ma bajo dûne şekin bê şek bê şubhe îla idrakî wucûdi sebebil ewwel. Bi bal fêmkirina ku ji vê alemê re sebebekî ewil heye. Ellezî huwallah ew sebebê ewil jî ku Xweda ye navê wî Allah e. Yanî te dî tiştin vêga zincîrlema sebeba hene. Te dî weke zincîrekî. Meriv dibê meselek ez ji ku çêbûme, meriv dibê ji te ji diya xwe bavê xwe, diya min û bavê min ji ku çêbûne, ew jî ji diya xwe bavê xwe. Bû şeklî diçe ema paşî diçe ku ê ku diya meriv û bavê meriv çêkiriye kî ye. Ha ew jî mesele zatê ewil ê ku ev alem û ev esbab û ev tiştê hanê ev zincîra ha çêkiriye zatekî ewil heye. Ha ew zatê ewil ilm isbat dike ku ji vê kaînatê re zatekî ewil heye serê temamê sebeba ye. Ha a ew ilm vêya dide isbatkirin yekî ku wexta ku bi zêhnekî vekirî binêre wê wê qebûl ke ku ji vê kaînatê re Xaliqek, Rabbek heye, zatek heye, sebebê ewil e ji hebûna vê alemê re. Weqale Albert Enîştîn, Albert Enîştîn jî ew jî yek e, sahîbu nezariyeti nisbiye. Ev nisbî nezariyat heye, nezariyata nisbî jê re jê re dibêjin. Înne ashabel ebqeriyati dîniye. Ev van însanê mahir ku di mesele di ev însanê dîndar û pir alim in, pir mahir in. Fî cemî'il usûrî di her esr û zemana de qed arifû bi hâze new'i mine şuûrî dînî vê şuûra xwe yî dînî nas kirine ellezî la yentemî îlâ nehletin ku ne yanî xwe nisbet nakin bi bal mesele fikrekî ve mezhebekî ve ewkî ve bi wê ewka xwe yî dînî hur. Wela yemtethilullahu fî emthiletin beşî haşa Xwedê naqine şeklê mexlûqa de. Yani nabêjin haşa Xwedê ki yani weke dara ye ya heykele ya yani Xweda naşibihinîne mexlûqî wî. Xweda naşibihîne mesele yani tiştekî ji va tiştê mexlûq. Innenî la era enne ehemme wezîfete min wezaîfil fennî wel ilmî. En wezîfa muhim a ilmê a fen hiye en yuqîza en yuqîza hada şuûre ku vê şuûra dînî bi însan re şiyar bike. Çunku ev şuûra dîn fitreteke di însan de. Car heye hinek însan wê fitretê ditefînin ya ew fitret cana dixew ve diçe ema ilim wezîfa wê ew e ku vê fitretê şiyar bike. Ve en yestebqiyahu heyyen fillezîne teheyye'u lehu. Ê ku xwe ji vî îşkî re hazir kirine vê fikrê vê şuûrê di wan de wilo di heyatê de bihêle di jiyanê de bihêle. Ve qale Seb Nesir. Seb Nesir ew jî yek e, İnnena muttarrûne ile li'tirafi bi ennel hadîsat mezahiru qudretin mutlaqatin. Em mecbûr in vê qebûl kin. Gotiye em mecbûr in vê qebûl kin. Ev hadîsê ku di kaînatê de çêdibin, ev kaînata li ber çava ku em dibînin, eserê qudretekî ye, eserê quwetekî ye. Mutlaqa quweteke mutlaq ku jê re qeyd tune ne. Mutealiye anil îdrakî ji îdrakê meriv nikare wî zatî tam tesewir bike. Ew zatê ku ev alem, ev kaînat îcad kiriye, ji zatê wî meriv nikare bi eqlê xwe îdrak bike, tesewir bike tişkî çawa ye. Ve ennel edyane kanet ewwelu min qebla men qebile hazihil heqîqe. Yanî dîn ev şuûra dînî, ilmê dînî ewil ê ku ev qebûl kiriye ev heqîqeta hanê ew e el-ulwiye, ev heqîqeta bilind we leqenaha ku ji insana re jî ders daye ewil ulûmê dîn in, ulûmê îslamî ne. We hunake aqwalun kethîre di vê xisûsê de gelek gotin hene. Fî hada sadedî lî meşahîrî minel felasîfetî ê gelek fîlozofê wekî dî jî hene wel ulemaî fî şetta meyadînil ilmî di gelek daîrê ilmê de qed istenbatû min ulûmîhim ji wî ilmê xwe derxistine girtine elletî texessesû biya ku di wan de bûne mutexessis bûne îxtîsas sahibî wicûdallahî hebûna Xwedê Teala ji wan ulûmê xwe girtine û hîn kirine. Ve amenû bih îman anîne îmanen ilmiyen îmaneke ilmî ne îmaneke wisa sethî bi cehalet îmaneke ilmî bîma tecemme'e ledeyhim min edilletin çunku gelek delîl di destê wan de çêbûne. Welew deqeqte nezara fî edilletihim eger tu kûr tu li delîlê wan binêrî lewecedteha kulleha terci'u îla ma eslefnahu minel edilletil ilmiye. Tev têne bal van delîlê ilmiyê ku me zikir kirin. Elletî i'temede aleyha ulemâ'ul muslimûn ku ulemayê Îslamê jî ew ji xwe re kirine yanî di keşfiyatê xwe de. Ew delîl qebûl kirine ve li ser wan delîla meşiyane. Eynî weka wan jî va ulemayê xerbê jî ew delîl qebûl kirine, ew delîl li serê meşiyane. Bi vî şeklê dêmekî hem ulemayê misilmana hem ulemayê Ewropayîya ê ku eqlê xwe hur kirine, hur tefekkur dikin, eqlê xwe azad kirine ji gelek tesîrê ku li eqlê wan hakimiyetê dike û tiştê menfeet û şehwet û filamê xwe ji van dûr kirine, teva bi hev re ev heqîqet qebûl kirine ku ev alema ha ne bêxweyî ye, Rebbek jê re heye, zatek jê re heye, ev alem îcad kiriye vî şeklê hayê ku xwestî. Ala enne kethîre minel ulemai i'teqedû, gelek ulema i'tîqad kirine, bawer kirine, ennel îmane bî wucûdillâhi lâ yehtâcu îlâ delîlin. Îmana bi hebûna Xwedê ne hewcî delîla ye, ewqa tişteke zahir e, li ber çava ye, xuyayî ye, kufşe ye, îhtîyaciya delîlê ji xwe nake. Gelek ulema ev gotine, gotine ji hebûna Xwedê re ne hewcî delîlê ye. Îz innehu subhanehu bi qudretî we hîkmetî çunku ev Rebbê ku bêqusûr e û xwediyê qudretekî mezin e, xwediyê hîkmetê ye, zahirun fî kullî di her tiştekî de ji xwe xuya dike. Tu li çi binêrî hebûna Xwedê, ezemet û mezinayîya Xwedê, yekîtiya Xwedê tê de xuya xuya dike. Ve huwe minel bedîhiyatî evana ji tiştê bedîhî ne yanî îhtiyaciya delîlê nake ne hewcî meriv serê xwe li serê zêde biêşîne. Êdî şairkî wiha gotiye, Ve keyfe yasihhu fil ezhanî şey'un Çawa wê tişt di zêhna de rast bêne dîtin? Îza ihtace neharu îla delîlin Wexta ku roj ihtiyacî de yani ihtiyaciya delîla wê hebe. Tu di roj e, roj li ber çavê te ye, dinya ronayî ye, roj bilind e. Tu bibêjî ka delîla ku îro roj e, vêga roj e, çi ye? Ku tu rabî delîla vê jî bixwazî wî çaxî tê çi bi çi ispat bikî? Yani roj ku li ber çave be ihtiyaciya delîlê heye, ihtiyaciya ispatê heye. Aşko ronaye, roj bilind e, her teref xuya dike, her teref ronaye. Felanetê ihtiyaciya wê artık rojê dike bi delîlekî. Îdî hebûna yanî Rebbê kaînatê jî ewqa qedir xuya ye tu li çi binêrî ji xwe hebûna Xwedê tê de xuya dike. Çawa yekî ku li kitêbkî binêre Nivîskarê wê kitabê di kitabê de ji xwe dibîne. Çunku zanekî kitabeke bi vî şeklê hanekî ne nivîskarkî mahir be nikare çêke. Tu li makînekî dinêrî ustayê wê tê de xuya dike. Tu li çi senetê binêrî ustayê wî senetî ji xwe tê de xuya dike. Ne hewcê ku tu bê ma ustakî vê heye. Ana tu ji kitabkî bibînî tu bêjî ma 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 nivîskarkî vê kitabê heye yekî ku ev kitab nivîsandiye heye. Xelkê bi te bikenin bê la ma kitab ji ber xwe ve çêdibe. Ti kitab ji ber xwe ve tê nivîsandin. Ji xwe çiqa kitêba heye yekî nivîsiye. Ya makînekî tu bînî tu bêjî ma ustayê vê makînê heye. Xelkê bi te bikenin tu bê la ma ma ustayê vê ma her makîne jî ustakî wê heye. Ha wexta wisa ye. Ê ev kaînata hanî ev qa muntezem em însan hey û hey û heywan wekî dî geya dar Wesair yanî stêrk û ev kaînata hanê ku wilo bi nîzam, bi întîzam, bi duzen, bi ew û rabî tu bêjî ma ev tu zanî ev kî kaîna jî berê ti em tev berê tune bûn piştre hino hino em xuliqîne. Ha êdî tu bêjî ma xaliqekî me heye, ma aferîtkarkî me heye, yekî ku me xuliqandiye heye. Yani yani ev tiştekî ji dûrî huzûrê ev pirsa ha carkî ehmeqî ye. Çünkü kes tiştek ji ber xwe ve çê nabe kî. Ve fî kullî şeyin lehu ayetun di her tiştekî de delîlek heye. Tedullu ala ennehu wahidun. Nîşan dide isbat delîle ku ey ku ev kaînat çê kiriye yekî tenê ye. Jê re şirîk tinên, ortax tinên, ev alem, ev nîzam, ev întîzam, ev kaînat ê ku çiye zatek heye ve ew zat jî yekî tenê ye wî şeklê hanêkê. Hada yanî vêya em di serê xwe de bigirin Ve nextîmu kelamena em gotina xwe em ê biqedînin bi qit'ati min meqalin li Doktor Ehmed Ebû Zeyd fî Mecellet el Arabî Doktor Ebû Zeyd heye ew jî dergîkî mecellekî nivîsandiye di wê di wê dergiyê de tehte unwanî hel ma te daron heqqen ma daron miriye qal el katib wî katibî gotiye ve ba'd fe munzu şuhurin qelîle. Piştî yanî piştî çend meha we fî ewaxirî di piştî sala 1981 de zahara fî İngiltera kitabun yahmilu unwanan tarifen huwa at-tatawwuru min al-fada'i qame bi te'lifihi alimul feleki eş-şehir Sir Ferid Huil ellezî sebeqet el-îşaretu ileyhi ve awenehu fî zalike ustazun hindî yedrusu riyadiyat fî camî'etî Karwîf em vêya dirêje ewkayî ve ye'terîf em wene ser paşiya wê ve ye'terîfu el-ustadan bi serahetin fî zalike el-kitabî bi ennema huma mulhîdanî ê ku ev kitabek nivîsîne her du ê ku deheba nivîsiye. Her duwa jî ew kirine gotine yanî hebûna ewkê yanî gotine em mulhidên wela yentemiye îla eyî dîn xwe nisbetî tî ti dîna jî nakin ew eqîdetên we ennehuma yualicanî umûrel fedaî li ser astronomiyê dişuxulin we herekatil kewakibî bi uslûbin ilmiyyin behtin bi uslûbeke ilmî we min zawiyetin eqlaniyetin xalîse bi eqlê xwe di kaînat de di astronomiyê de tefekur dikin. La texda'u we la teteesseru bi eyyi mewqifin dînî we yedûrul kîtabu hewle meseleti îhtîmalî wicûdî heyatin alel kewakibî Kîtaba we li ser vê sekiniye ka eceba di stêrka de jî heyat heye tinê ye. We yetenawelu bil behthî eddeqîqil fikreti sadet fî ba'dil kîtabatî ettetewwurîye inde zuhûril heyatil ûla tilqaîye minel wehlî Li ser tebî vê girtine destê xwe ku hineka gotine ev heriya vê dunya me herî çêbûye di nav heriyê de gotine heyat hatiye wicûdê û wilo ji xwe re yanî weke ku nisbetî Xweda Celle Celaluhu nekin li ser wê ew kirine netîceten li ba'd zurûfî we tegeyyurat el-bey'iyye we ma'a enne hunake nazariyatun muaride li hâzel ittîcahî we hiye nazariyatun tera enne ihtimale zuhûr el-heyati el-ûlâ min hâzel wehlî ew et-tînî lâ tezîdu alâ fe inne خويل يرى بعد حسابات رياضية معقدة وطويلة ودقيقة أن هذا الاحتمال لا يزيد بحال عن أمامه 40,000 صفرا مما يعني أنه لا تكاد توجد من هذا الطين وبالتالي فإن الحياة لا يمكن أن تكون نشأت عن طريقة المصادفة البحتة. ئەڤان هەردوو عالمێ کو ئەوکن یعنی یعنی ملحد بوونە ژی تەوی ملحدیتیا خۆ ژی قەبوول کرنە نیهایەت هاتنە دوێ کەشفا خۆی علمی دە هاتنە سەر vê nuqtaha eva insanê ku haşa gotine ev heyat rih heyata ku di vê kaînatê de ji nav heriyê tesadufen hatiye wicûdê tebî va her du alima bi wan keniyane gotine çawa insanek karibe bêje ev rih ev heyata ku di kaînatê de wilo ji nav heriyê û ji ber xwe ve wema eserê tesadufê çêbûye va insana keniyane we ennehu labudde min wucudî aqlin mudebbirin yufekkir gotî aqlek lazim e ku tefekkur bike û vê kaînata hanekê bi şeklekî wiha muntezem mese îcad bike ev kaînat ev alem ev heyat ev ruh li ser vê alemê ne eserê tesadufê ye Eqlê eserê ilmekî ye, eqlekî ye, tefekkurekî ye. Ve yubdi'u li li ve yubdi'u li hedefin muayyen. Ve ev kaînat îcad kiriye ji bo hedefeke muayyen ku wî xwestiye. Ve ala regmî min i'tirafil muellifîne muellifeyni es-sarîh kema qulna bi ilhadihima fe innehuma la yecidani emamaha meferran. Van her du alima tevî ku mulhid bûne jî, tevî ku îman neanîne jî, Ama nikaribûne ji vê heqîqetê birevin. Ilim wan mecbûr kiriye ji qebûla vê heqîqetê re. Meferre min en ya nikaribûne ji vê heqîqetê birevin min en yukteb el fasl el exîr di kitaba xwe de faslek paşî nivîsandine min el kitabî tehte unwanî Allah. Di ewka xwe de heqîqe ewkekî faslek paşî mijarek di serê nivîsandine di serê wê de nivîsandine Allah. Yanî ilim wa mecbûr kiriye ji qebûlkirina zatekî re ku navê wî Allah e. Ji ber vê nakê em vî tiştê hanêkê yanî ilûmê ha ulemayê Îslamê ha ulemayê Xerbê ê Ewropayê ya ê ku xwe ji nefsaniyata tiştê nefsî dûr kirine teva hanê ev heqîqet qebûl kirine teva ev tiştê hanê gotine teva bi hev re ev tiştê ha bang kirine azan dane îlan kirine. Ku ev alem, ev kaînata îro em tê de dijîn bi vê duzenê, bi vê întîzama xwe ne eserê tesadufê ye, ne ku ji berê ve hebûye. Piştî zamanekê hatiye îcadkirin, Rabbekî wê heye, Xaliqek heye ku wacîbulwucûd e, hebûna wî lazim e, tinebe nabe û di ser hebûna wî re tinebûn derbas nebûye û wê hebûna wî ebedî be, ti carî jî nabe tine. Zatekî wisa heye, ev alema ha, ev kaînata hanêkê bi vî şeklê hanê, bi vî şeklê xweşik, bi vî şeklê munteza îcad kiriye. Ji ber vê nakê madem kî Ev ya heqîqeteke wiha aşîkar e, ê ku li pey ilmê çûbin jî qebûl kirine, ê li pey Quranê çûbin qebûl kirine ev tişt, ê ku li pey ulûmê îslamî jî çûbin qebûl kirine. Ha ulûmê fennî, ulûmê tebîetê, ulûmê astronomiyê wekî dî yanî temamê terefê ilma. Çunku ilm tev ji elîm tên. Yanî ilm tev ji zatekî tên ku ew vî ilmî li nav me bela kiriye. Ha ew ilm tev bi hev re Gazî dikin dibê Rabbekî vê alemê heye, vê kaînatê heye, tu li pey kîja ilmî jî herî bê îstisna. Wexta ilim ilim be, wexta ilim ilim be, tu li pey kîja çiqilê ilmê herî wê te bigîne Xwedê. Kîja çiqilê ilmê tu li pey herî wê te bigîne Xwedê. Wexta ku tu xwe ji tebî ji cehaletê muhafaza bikî û tu hesabê xwe yî ilmî tu şaş çênekî weke te dî evê matematîkê. Evê ku li matematîkê mesele eger ku hesabê xwe yî matematîkê rast li pey herin, ew matematîk wa digîne netîceke rast. Xwe em xwe ji tiştê nefsanî û menfeet û tesîra yanî wekî dî em xwe muhafaza bikin. Li pey kîja ilmê em herin wê meriv bigîne Xwedê. Ha ilmê kîmyayê be, ha ilmê matematîkê be, ha ilmê biyolojiyê be, ha ilmê jeolojiyê be, ha ilûmê wekî dî fennî bin, fizîk bin, wesair kîja ilûm bin, ha ilmê mesela tipê be, ha ilmê eczanecîtiyê be, wesa yanî kîjan bê îstisna, bê îstisna. Heta ilmê ziman yani wexta tu li pey ziman ê ku mesela ilmê ziman, ilmê nehwê, ilmê serfê, ilmê yani wekî dî mesela tu li pey ilmê mantiqê, tu li pey kîja ilmî yani ewk be bes ku ew ilim ilim be. Mutlaqa wexta meriv li pey here xwe ji hur bike, eqlê xwe, zêhnê xwe hur bike, wê ew ilim meriv bigîne zatê Xwedê. Yani wê isbata zatê Xwedê bi meriv bide hînkirinê. Ji ber vê nakê ev ya şeke şüphe tine ye di hebûna Xwedê de di yekîtiya Xweda de Celle Celaluhu şek şüphe tine. Ji ber wê lazim e em jî divê li gorî Rabbê xwe ku em xuliqandine, em anîne vê wicûdê, em anîne vê alemê, lazim em li pey herin. Çi emrê me bike, wasita pêxemberê xwe tiştê emrê me kiriye em heyata xwe weke wî bajon, weke çunku xwediyê me ew e yê ku em îcad kirine û ev alem îcad kiriye û xistiye xizmeta me ew e. Ji ber vê lazim em li pey em li pey herin, em ê dinyayê de jî wê alîkariya me bike di gelek xisûsa de wê alîkariya me bike, em ê em ê dilşad bin, mesûd bin û wê me ji gelek musîbet û afat û bela û tişta muhafeze ke li axretê jî Em ê wê me ji ezabê xwe, ji cehennema xwe muhafaze ke, me bêxe cenneta xwe, em ê dîsa bi huzûr bin, dilşad bin, dilxweş bin. Wî şeklê em ê di nav ni'metê Xwedê de bin û wî şeklê em ê hem dinya hem axiretê de em ê bigihîjine seadet û huzûrê. Dî Xwedê Teala tewfîqa me tev de bide, Xwedê Teala me tev de muhafaze ke û Xwedê Teala me ji kufrê, ji dalaletê, ji cehaletê Xwedê me biparêze û Rebbê me ya îmaneke bi xwe, îmaneke quwetlî ku me ji bêemriya wî muhafaze bike û îtaeta wî bi me bide kirinê, Xwedê îmaneke wisa bike qismetê me we tevde. Hûn li vir jî bernama me qediya, hûn tev emanetê Xwedê bin heta bernameke nû. Weselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.